Rêkeftina Adana, rêkeftina bindestî ya ku tê de Hafiz el Esed hat neçarkirin li ser îmzekirinê ji ber piştevaniya wî ji terorê re. Ew rêkeftina ku şandên Tirkiye û Sûriyê tê de beşdar bûn û di rêkefta bîstê heyva dehan sala 1998 an hat lidarxistin û tê de her yek ji serokê Misrê ji bo veguhestina nameyên Sûriyê û wezîrê dervê Îranê Kemal Xerrazî wekû nûnerê serokê Îranê Mihemed Seyîd Xatemî beşdar bûn ku ew hevdîtin ji bo hemahengî di jinavbirina terorê de hat lidarxistin. Daxwazên aliyê Tirkiyê yên di wê hevdîtinê de dubare hatin gotin ew bûn. Rêgirtin li pêş derbasbûna Ocalan ji bo Sûriyê. Rêgirtin li pêş derbasbûna endamên Rêxistina Karkerên Kurdistanê pkk yên li derve ji bo derbasbûna nav xaka Sûriyê. Nehiştina rehînangehên leşkerî yên pkk li Sûriyê. Hejmarek ji endamê pkk ji aliyê rejîma Esed ve hatin girtin û lîsteyek bi navê wan gehişt Tirkiyê. Her wiha her du alî li ser van xalan pêk hatin. Nabe Sûriyê rê bide ku tu çalakiyên ku armanca ziyangihiştin bi ewlekarî û aramiya Tirkiyê li nav xaka wê rû bidin. Serbarî rêgirtina Sûriyê ji gehiştina çekan û alîkariya lojîstî ji pkk li ser xaka wê. Sûriyê rêxistina pkk wekû rêxistineke terorîstî da zanîn û çalakiyên wê di nav xaka xwe de qedexe kirin. Sûriyê rê nade pkk ji bo xaka wê bi kar bînin ji bo derbasbûna welatê siyem. Divê Sûriyê tedbîrên xwe wergire ji bo rêgirtin li pêş derbasbûna serkirdeyên pkk ji bo nav xaka wê û divê leşkerên xwe yên sînorî bi wê yekê agadar bike. Her du aliyên Sûriye û Tirkiye li ser mîkanîzma cîbicîkirina pêkanîna wan xalên borî ew jî bi vî awayî. Hebûna hêleke telîfonî ya rasterast di navbera desthilatdariya ewlekarî ya her du welatan. Her du alî wê nûnerên xwe yên taybet li her yek ji Enqera û Şamê destnîşan bikin. Aliyê Tirkiyê pêşinyar kir ku Sûriye sîstemeke çavdêriyê ji bo nehiştina terorê li welatê xwe dirust bike û aliyê Sûriyê ew pêşinyar gihand desthilatdariya welatê xwe. Her du alî her wiha rê keftin li ser nehiştina rahînangehên leşkerî yên pkk li çiyayên Lubnanê ku artêşa Sûriyê di wê demê de hîn li Lubnanê de bûn û rahînangehên pkk di çiyayê Tirkiyê de bûn. Aliyê Sûriyê pabendiyê bi pêkanîna xalên borî bike. Daxwazên Tirkiyê di wê rêkeftinê de her wiha ew bûn ku Sûriyê dev ji piştevaniya terorê berde û cih û alîkariya lojîstî ji bo wan dabîn neke û tawanbarên pkk radest bike û ji wan jî Serokê pkk Abdullah Ocalan ku Sûriyê pêş vegera nûnerên xwe di wê rêkeftinê de ji bo navxaka Sûriyê Ocalan ji welatê xwe dûr xist û Moskoyê Tirkiyê bi wê yekê agedar kir. Her li gorî wê rêkeftinê Tirkiye daxwaz ji Sûriyê kir ku rê nede ji bo avakirina kampên pkk yên ranîngeha leşkerî di nav xaka Sûriyê de hebin û çek û alîkariya lojîstî bi dest wan nexîne. Her wiha nasnameyên Sûrî yên sextekerî nede endamên pkk û alîkariya wan li ser derbasbûna yasayî û neyasayî ji bo Tirkiyê neke û çalakiyên pkk molet neke û rê ji bo derketina wan berev welatên derve neke û hemaheng be di jinavbirina terorê de. Tirkiye her wiha Sûriyê agadar kir ku eger ew daxwazên wan bi cih neyên ji aliyê Sûriyê ve ew ê mafê xwe di berevaniyê de bi kar bînin û tedbîrên xwe di wê derbarê de wergirin nav xaka Sûriyê bi gûrahiya 5 kîlometran. Erê di wê rêkeftinê de Sûriyê lîwaya Iskenderon da Tirkiyê.